Silav bînerê zarî Kirmancî ku taze em ê li binkê komîsyonê Mêrgesorê ku li vi binkey qelebalixêka zor a diyar ku ew xelkê ku lêre heme evro serdana êre kirdi hemê ew kes in ku kêşa nava yan kêşa pencemorê hey ku em bînin ku qelebalixêka zor heye ku li van du rojê di rabird de ku sedan kes ku serdana êre kirdi bo ewey bişin kêşa xwe heger kêşa pencemorê hebît yan kêşeka dî hebîtin ew kêşê çareser bikin ku li roja dey şeş Ku Serokê Herêma Kurdistanê ku destnîşan kirdi bo dengdanê ku biçin rû sindoqê dengdanê bikin û denga xwe bidin. Eger taze berpirsê binkeyê Komîsyona Mêrgesorê werbikirîn bo ewê bizanî da xwe ew kêşe û giriftê ku li binkê hingo heye. Mamoste Serwan eger me baz bike da xwe li binkê hingo da xwe rojane çend kes serdanê lê dikin em bînin ku qelebaliqêka zor heye ew çi qelebaliqê taze lêre heye? Xwedê ewe kêşê pencemoryanê te ew xelkê xasin evêt bi temen, îxtiyar. Kêşê pencemoryan heye, me pê pêwîst e helekî dî pencemorê wan wergirin çun kartê wan pencemor tê daniye. Û rojane teqrîben 300 400 neferek serdana me dikin û berdewam işîn heta heştî şevê noyî şevê heşt saet heştî sibiyane heta noyî şevê me berdewam e xizmet hawlatiya de. Eger kesekî bêjin kêşa pencemorê bê bête êre û serdana êre biketin û pencê wê jî nexîn teve pencemora we, ew dê roja hilbijardê çawa şê dengê detin? Zanî ku ewe ewane kartê wan pencemor tê daniye. Roja dengdanê hindek dê dengê de min çûne me ew du întixaba me kêşê pencemorê heye. Hindek hawlatî gileyiya dike me deng neda. Îca me helekê diye ew ê pencemor ne kartê wan. Pencemorê wan wergirîne ke bê mişkile dengê bidin. Û evêt maye beş her mehe meselen her mehetekê her merkezekê pênc meheteyê tê de. Li pênc meheta her mehetê 20 nefer dê dengê den. Piştî ew bîsta nitwanin dengê bide. Êza me pêwîst e hindek li rêjeyê kem keyne ke her kesek pencemora xwe dengê bide. Dî zor xelkê me kêşa negeriyane ve kartê dengdanê de ye. Em bînin ku zor ca ew di serdanê de dikin. Dibînim ez mawekî zor e serdanê dike taze kartê. Ew bê mişkile bin. Belê. Ez eger em xelet nebîn bînin komîsyonê bû mawê pênc rojê dîke demî xelkê ku taze serdana binka nekirdi serdana binka bikin her kêşe û girifteka heye û kêşe û girifta çareser bikin û bişin roja hilbijartinê dengê xwe bidin. Ew mawe çend e? Belê xwe sibe axir roj bû. Bes komîsyonê pênc rojê dî dirêj kirine û heta yazdeh mangî ye. Û pêwîst e ew hawlatiyane li pênc rojane yan teqrîben şeş rojê dimay tevî serdanên ke ku ew herin çi nebîtin hindek li xelkê wergirîn bê mişkîle bin. Belê. Ew xelkî ziyatır serdanê dike û kêşa pencemorê ew heme ew xelkên ew temen yan kesê dikeşê cihê tê de nebane. Ci hêrişê tê de be zor ve zor teqrîben 85 bo 90 temen e. Belê. Xwe li sinûrê binkê hingo çend kesa mafê dengdanê her roja hilbijartinê? Sinûrê binkê me merkeza Mêrgesorê 15542 dengderiye tê bes ew amarekî fermî ne. Te çi dawakarî li hawlatiyan e taybetî wan kesan ku heta taze serdana binkê? Mawê pênc rojane serdanê me bikin. Bînerê zarî Kirmancî wek wa diyar e ku li ser çavkê zarî Kirmancî re diyar e ku xelkekî zor serdana wê re kird û her kêşe û giriftek hebîtin wa wê ew kêşe û girifta çareser bikin û boşin roja hilbijartinê bi şêwekî azan derxin. Xal eger tu me baz key da xwe te serdana binkê Komîsyona Mêrgesorê kir da xwe te çi kêşe û giriftina hene tu bo çi serdana wê re kirdiye? Xêr hatinan got kên zarê Kirmancî bi xêr bê ser ser û ser çav. Em vê gavê li miraceeyên li binkê Komîsyona Mêrgesorê bo wê hindê ku Ew ê ku kêşe heyî nexwendina va pencemorê ye, karta wî ya dirist nîye. Hêca em wekû meqsed hewelatî dawayê li hemê hewelatiya dikin devera Mêrgesorê ku bên lêre ew ê ku kêşa pencemorê heyî dubare bayometra xwe bikene bo hindê li dengdanê nefewtê, denga wan nefewtê. Em bînin. Xwe dabêjin her binderek, binberekî yan bindarekî eger pêşmergekî xîna xwe rê bîtin û dîfaa li vê xakê kir bîtin, taze dê şê bi denga xwe dîfaa li vê xakê. Ta çenda pêwîst e ku ew xebat û qurbanîdana ku baw û wapîrê me kirde, ew xebat û qurbanîdana pîrona çinde ew genc û lawê taze him serdana binkeyê bikin û ba wê roja hilbijardin bişên dengê xwe bidin. Belê. Hebxwe dengdan karekî nîştîmanî ye li ser hemû kesekî ferzek e. Pêwestî denga xwe bidetin. Dengdan karekî baş e. Bo her hawlatiyekî dê pêwestî denga xwe bide. Denga wî denga wî tiştekî pîroz e. Denga wî tiştekî digeynîtin ke belê bo hindê sewta wî ya hey meş wekî vê dinya ve xelkê hemî pêwestîn bi hilbijardina Ku proseka demokrasiyê belê proseka demokrasiyeke çar sala carekê tête kirdinê. Em pê westîn denga xwe diyar kên bo hindê ku ew ê me bes em ser bixîn. Belê baş e deste nêşîn mandî nebin. Belê wek wa diyar e ku çend afreteka jî ku serdana Êraê kirdi hemî ew afretin ez ew bi temen ku wan jî hemiya zorbe yan kêşa pencemorê yan kêşa negerê nava kartê wan de Xalet eger me tu baz kê de xwe tu li kêrê hatî te bo çi serdana Êre kiriye? Me li sederê hatine. Sederê sederê. Te bo çi serdana Êre kiriye? Kê got te here Êre te çi kêşe kir? Wela gotiyane min navê tu xere te her. Belê. Taze te navê xwe rast kir dever kêşa. Xwe ma zehndê ma pêya nade ma ka pêya de. Ta çend pêwîst e tu di wekî afretek dawal xelkî dikey ku serdana êre bikin bo ewey roja hilbijartinê dengê wan nefewtî tu dengê xwe bide te çi heye bo genc û lawa? Wella kuro ma kar tu xwarin hemê ne hey ma pêm çi. Tu amade ye roja hilbijartinê denga xwe bidey? Ha berê. Roja hilbijartinê biçiye ser sindoqê dengdanê û denga xwe bidey? Heku mecbûrîn ku. Ku naçîn. Belê belê baş e mandî nebin. Dest xweş. Eger diyar bikin xala te çi kêşe hebû lîre te bo çi evro serdana îre kiribû? Ser pencemore. Belê. Taze penca te xînde ve te dişê dengî de. Na neyxûnde neyxûnde ve ew tu zanî. Belê. Eger taze mesela vê vê xaletê ku kêşa pencemorê hebû. Penca wê nexwînde ve roja hilbijartin dişê dengî de yan neşê. Belê dê twanî dengê bide. Î wekî xaletê ku dubare pencemora xwe kenewe Pencemora we wer nagirît ew dê twanin 105 denga xwe bide. Anî her mihetek dê twanî 20 heta 25 nefer denga xwe pew şêweyî bide. Dî eger zortir bin vê rêjê mesela bo nimûne 40 kes bin mihetek. Ew nitwanin lew mihetek. Anî çend rêja wan çend e çend diyarî kirî? 105. 105. Her anî her sed kes mihetek 105 diyarî kirî. Belê. Rojane bi kêşe heye ew kêşa nexîne va pencemorê. Gelek zor. Hink hîç kartek yan hîç tiştekî belge Ne me lekin xwe diyariyekên wan nawa ke ew ê pencemora dubare nexîndiye. Belê belê baş e mandî nebin. Eger tu me baz bikê de xwe rojane saet çend bo çend dewamê dikin. Xelk ew xelkê serdana êre diketin rojane çend xelk serdana ango diketin. Me rojane saet 8:30 heta muraceeyê hesab heft heştê êvarê me lêre hesab muraceeyê yek muracee bimînî me naçînewe. Rojane yanî 250 nefer 200 nefer 150 nefer muracee me yê heye. Ev kêşa taze ku pencem û kêşa pencemorê heye, kêşa kart, ev kêşe bo çi komîsyonê pêştir hink agadar nekine bo ew qelebalixîya dirust nebîtin? Ev kêşeye pêşa hebû bes sîstemê komîsyonê jî yanî tehequqê ew cîhaza tehequqê ke pencemorê pê dikin bi şêweyê taze nebûye. Taze ya update kirdiye ew ştekî baştir e. Dibe hindê xelelê çêbû dibe pêwîst e dubare ew Pencemora xwe bikin bo ew ê tûşî xelel nebin û roja dengdanê. Baş e, mandî nebin dest min xweş be. Şaşê zarokê man çira diyar bû ku xelkekê zor taybetî ew in ew ê ku bi temen ku serdana êre kirdi ku em bînin ku Serokê Herêma Kurdistanê ji Rêzdar Nêçîrvan Barzanî ku dey bêjîn şeşê diyarî kirdi bo roja hilbijartinê komîsyonê jî amadekariya xwe ya der birî bo ew ê li wê rojê hilbijardin bikin û herwiha Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hemû amadekariyê xwe der birî û her çi tiştê pêwîst bîtin bo ew ê bikin bo ew ê bişên hilbijartin dey şeş birêve biçitin çê dîke hilbijardin li Herêma Kurdistanê nehête duwaxistin.